Lew yek neseq min tên sebeq Nûra yeqeq dadil şefeq Şêrîn lebe dêm kewkebe Lê bende bê destûrî bû Dilber nezer da min seher Xeclîm ji ber lê ew qeder Zanim guwa ew mah ruwa Wek lu'lu'a mensûrî bû Baş firqetê zor mihnetê Mej tel'etê çûm hedretê Wesla hebîb min bû nesîb Mel'ûn reqîb rencûrî bû Cama zelal xemra helal Yarî şepal da min bi hal Eşqa xedar sohtî sitar Nêv me û yar sedsûrî bû Şahî evîn xemjê revîn Marê şevîn îsand evîn Derdû bela wê çû hela Umrek mela mehcûrî bû Min pir zecir dîtin hecir Ma bû ecir subh û fecir Şem'a mehil bû sed emil Minnet me dil mesrûrî bû Yar we'de da Bil'elên xwe da Werba me da Çîn perde da Di sibê de yê çûm we'de yê Gojba de yê mexrûb mexmûrî bû Îhram me best eswed bi qest Yar hate mest ez çûme dest Cohtê hebeş tîrdan bû weş Hecca me xweş mebrûrî bû Wê ka gulê çînîn dilê Qelbê me lê davdane lê Dava dilan nêv sumbulan ser sor gulan Menqûrî bû. Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî yê pirtûka El-Eqd Cewherî ya Mela Ehmed Zivengî Miftiyê Qamişlo. Melayê Cezîrî di her çar malikên pêşî dibêje, Lew yek neseq min tên sebeq nûra yeqeq da dil şefeq. Şêrîn lebe dêm kewkebe lê bende bê destûrî bû. Dilber nezer da min seher xeclîm ji ber lê ew qeder. Zanim guwa ew mah ruwa wek lu'lu'a mensûrî bû. Baş firqetê zor mihnetê, meş tel'etê çûm hedretê. Wesla hebîb min bû nesîb, mel'ûn reqîb rencûrî bû. Cama zelal xemra helal yarî şepal da min bi hal. Eşqa xedar sohtî sitar, nêv me û yar sedsûrî bû. Şîrovekirina gotina sebeq derzên evînê ye. Yeqeq ya gelekî spî ye, gotinek ne kurdî ye. Şefeq ronî ye. Lebe li ser lêva dibêje. Dêm hûn zanin rû yê. Bende li ser ê girêdayî dibêje, ê dîl ê ebid. Guwa, gog li ser porê pêşîniyê dibêje. Mah heyv e. Firqet dûrbûn e. Rencûr yê nexweş. Reqîb li ser gelaca dibêje, Cama, gava dibê cama, ew li ser peyalê dibêje, zelal li ser dev dibêje, xemra zelal li ser xweziya devê yarê dibêje. Sohtî şewitan. Sûr dîwar e. Ana wateya van çar malika çi dibêje? Ew roniya mezin ya ji hêla Xwedê li dilê min da, ji bo wilo ev helbestên evînê li ser yek neseqê dibêjim û bê dawî. Lê ew şêrîn lêvaya û bi dêmê ronî nahêle go ez ji lêvê wê vexwim. Wê di dema şeveqê de li min nerî. Min fedî kir û serê xwe ranekir. Min xweşik wê nedît, tenê pêşîniya wê dît wilo badayî bû û bi ser iniya wê de mîna lu'lu'an daketî bû. Piştî êş û azaran dilberê hişt ez wê bibînim û herim civata wê û wê gavê yê gelac nexweş bû û kêfa me li me xera nekir. Dema me hev dît, di cî de yarê hişt em meya helal ji lêvên wê vexwin. Wê gavê evîna me ya dîwar li pêş bû û kesî nizanîbû ew dîwar ket û her kesî nas kir. Ji malka pênca ra niha ra dawî dibêje çi? Şahî civîn xemjê revîn, marê şevîn îsand evîn, derdû bela wê çû hela. Umrek mela mehcûrî bû. Pir min zecir, dîtin hecir, mabû ecir, subhû fecir. Şem'a mehil, bû sed emil, minnet medil, mesrûrî bû. Yar we'de da, bi le'lên xwe da, werba me da, çîn perde da. Di sibê de yê, çûm we'de yê, gojba de yê, mexmûrî bû. Îhram me bist, me best, eswed bi qest, yar hate mest, ez çûme dest. Cohtê hebeş, tîrdan bi weş, hecca me xweş, mebrûrî bû. Wê ka gulê, çînîn dilê, qelbê me lê, davdane lê. Dava dilan nêv sombulan, ser sorgulan menqûrî bû. Şîrovekirina gotina, Şahî kêf e, civîn civiyan, îsand vê ket û ronî da. Le'l lêv in, çîn çûn e. Bade mey e, îhram tekbîr e. Me best me girê da. Eswed li ser şana dibêje. Mebest serxweş e. Cohtê hebeş birhên reş. Li ser ebruwan dibêje, li ser herdu ebruwan dibêje. Weş gelek e. Kagul porê pêşîniyê ye. Dav tor e. Sunbil li ser zulfan dibêje, li ser zulfên yarê. Minqûr çi ye? Gula cûrî ye ya bilbil li ser disekine û nikil dike. Wateya van malka, kêf û xweşî li dar ket û xem û kul kêm bûn û yara di heybeta mar de aciziya wê kêm bû û em li hev vegeriyan ji ber ku mele gelek derd ji dûrbûnê kişand. Min gelek zehmetî di riya evînê de dît û dûrbûna yarê. Lê ecir û kiriya min ji vê êşê heye ji ber ku roja min hilat û şeva tarî borî û me mûmya xwe vêxist û spas ji Xweda re. Yarê soz da min, şeveqê bi lêvên xwe yî şêrîn û got were oda min, dûrî çavên kesan. Ez çûm û min wê dît serxweş ji şeva borî de, ji ber vexwarinê. Min tekbîr kir li ber şanên wê. Min xwest ez sicûdê jê re bikim. Ew hat serxweş bû. Min xwest destê wê maç kim lê ji ber tîrên birhê wê yê reş yê go avêtin mi min maç nekir û heca min bê maçkirin qebûl bû. Ew porê pêşîniya wê bû tor û min zeft kir yan zeft kirin. Û tayên cênîkê wê hatin ser rûyê wê yê mîna gula cûrî û bilbil nikil kiriye. Ji bo wilo sor bûn mîna xwînê. Ev şîrovekirina wê bû. Cara dawîn ez ê bixwînim. Lew yek neseq min tên sebeq nûra yeqeq da dil şefeq şêrîn lebe dêm kewkebe lê bende bê destûrî bû dilber nezer da min seher xeclîm ji ber lê ew qeder Zanim guwa ew mah ruwa wek lu'lu'a menthûrî bû. Baş firqetê, zor mihnetê, meş tel'etê, çûm hedretê. Wesla hebîb, min bû nesîb, mel'ûn reqîb, rencûrî bû. Cama zelal, xemra helal, yarî şepal, da min bi hal. Işqa xedar, sohtî sitar, nêv me û yar sedsûrî bû. Şahî civîn, xemjê revîn, marê şevîn, îsand evîn. Derdû bela wê çû hela umrek mela mehcûrî bû Pir min zecir dîtin hecir mabû ecir subhû fecir Şem'a mehil bû sed emil minnet medil mesrûrî bû Yar we'de da bi le'lên xwe da werba me da çîn perde da Di sibê de yî çûm we'de yî gojba de yî Mexmûrî bû, îhram mebest eswed bi qest yar hate mest ez çûme dest, cohtê hebeş, tîrdan bi weş hecca me xweş mebrûrî bû, wê ka gulê çênîn dilê qelbê me lê davdane lê, dava dilan nêv sunbulan ser sor gulan menqûrî bû, ev helbesta Melayê Cizîrî bû, bi hêvî me ku bi dilê we be, ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de. Spas ji we re.